Zarokên Rojavayê Kurdistanê ne temaşevanên hêja bi sirûda Ey Reqîb dest bi dersên xwe dikin. Dîmenekî dersxaneyeke dibistana gundê Tildîkê yê Dirbêsiyê gihîşte Rûdawê. Zarokên Kurd in. Berî li dibistanê dest bi dersan bikin, dest bi xwendina xwe bikin, serê xwe bilind dikin û bi yek dengî sirûda Ey Reqîb dixwînin. Çi xweş e dema ku wan dîmenan dibînim. Sirûda Ey Reqîb hesta netewî li cem Kurdan bilind dike. Ferq nake çi partî bin, ji kîjan aliyê Kurdistanê bin, ew sirûd Kurdan dike yek. Hey Reqîb hey, maya qewmê tu zeman, naşikê daneyê tu bê zeman, naşikê daneyê tu bê zeman. Kes nerê Kurd dimirin, kes nerê Kurd dimirin, Kurd jî debê, jî debê xwe nakevê ala Kurdan, jî debê xwe nakevê ala Kurdan. Di encama êriş û toparanên Tirkiyê de li ser derdora bajarokê Til Temer li Cizîra Rojavayê Kurdistanê, 20 dibistan hatine wêrankirin. Berpirsê dibistanên Til Temir Xidir Elêwî dibêje, 3000 xwendekar li wan dibistanan hene, lê ji ber ku dibistan têk çûne ew bê xwendin mane. Dibêje di encama êrişên Tirkiyê de gelek dibistanên din jî tijî koçber bûne û xwendin li wan deran hatiye rawestandin.